Li Siwêdayê tevî dorpêçê, tevî komkujiyê heta ku wekî wan bi xwe nav dikin jenosîdê jî ew dest ji mafê xwe bernadin, daxwaza serxwebûnê dikine. Îcar derbarê wê yekê de çalakiyekê girseyî hate lidarxistin, jinan daxwazê xwe anî ser ziman. Ragihandin ku ew ê bi destpêkirina kampanya îmzeyan hem daxwaza mafê xwe bikin, hem darezandina kujeran bikin hem jî serxwebûna xwe bixwazin. Li gel wîna jî jinên Swêdayê ragihandin, eger ku binpêkirina maf hebe, destpêkê de li ser jinan têne kirin. Ji bo wîna jî ev hikûmeta hey ne rewa ye. Ji bo wê eger ku derî werin vekirin, dûrpêç were rakirin jî ev jenosîd ji holê ranabe. Di 16 Îlûnê de Swêdayiyan bi armanca serxwebûn û mafê xwe birêveberiyê bi dest bixin, dest bi kampanya dîjîtal kirin. Roja din jî di bin çavdêriya komek parêzeran de û bi hevahengiya saziyên hiqûqî yên herêmî û navneteweyî de kampanyayek li meydana Keramê û li hinek navendên din ên bajêr hat destpêkirin. Di roja destpêkê de hem bi rêya dîjîtal hem jî bi awayekî şexsî zêdetirî 10,000 îmza hatin berhevkirin. Parêzer Henan Şerefeddîn ya ji Şaxa Sandîkaya Parêzeran a Swêdayê armancê yasayî û siyasî ya kampanyayê û ev nirxandin kir. Van komên tekfîrî û selefî bi hezaran sivîlên bê parastin hiştin. Zêdetirî 700 jin, zarok û kal û pîr hatin revandin. Ji 200,000 sivîlan bêhtir ji 38 gundên ku hatine şewitandin û tevahî wêran kirine, hatin koçberkirin. Bajar niha jî di nava dorpêçekê de ye. Pêdiviyên jiyanî nakevin herêmê. Ev jî qeyranek mirovî ava dike. Henan Şerefeddîn teqez kir ku mafê çarenûsî daxwaza giştî ya hemû şêniyên Swêdayê ye û got. Zagona navneteweyî ji bo misogerkirina jiyana bi rûmet û bi ewle ji bo wan pêwîst dibe. Jînosîda ku li Swêdayê qewimî, bi lihevhatinekê yan jî vekirina deriyan nayê çareserkirin. Xeyda Es-Sehnawî ragihand ku ew ne bin destên vê desthilatdariya neheq in ku ketiye Swêdayê û komkujî pêk aniye û got. Mafê me heye ku em çarenûsa xwe diyar bikin. Em ewlehî û ciwaniya xwe winda dikin. Divê hemû jin îmze bikin da ku çarenûsa xwe diyar bikin û ewlehiya xwe biparêzin. Aktîvîst Rîm Ridwan xwest ku tevahî jin piştgiriyê bidin civakê mil bi mil. Bi yek dil û yek giyanî li gel hev bisekinin. Mamosteya malnişîn Îqbal Ferec ragihand ku mafê wan yê xwezayî heye ku bi destê xwe çarenûsa xwe diyar bikin. Binivîstin û li dijî binpêkirinên ku li Swêdayê qewimîne serî li rayedarên peywendîdar ên cîhanê bidin. Huseyne jinê da ji bajarokê Welgayê diyar kir ku mafê wan yê herî rewa ye ku serxwebûna xwe bixwazin û li malên xwe ewle bijîn. Endezyar Henîn Xelef ji meydana Keramê jî daxwaza mafên xwe yên rewa û xwezayî yê ji bo diyarkirina çarenûsa xwe kir û wiha anî ziman. Em nikarin feraseta ku porê jinan şerm dibîn re bijîn. Jin hebûnên serbixwe ne û xwedî maf û berpirsyarî ne.